Ev çerxên vê çapxaneyê qaseke din dizivirin û jiyana jinekê Kurd li laperên cîhanê dinivîsin. Ev jina rojnameger ku bi şehîdbûna xwe beşeke vê cîhanê vala hişt. Yek ji wêrektir û serkeftîtir rojnamegerên cîhanê di wê serdemê de ku Daişê xof li ezmanê cîhanê dibarand. Bêguman herkes tê digêje ku behsa şîfa gerdî tê kirin. Şîfaya xebatkara Rûdawê ku li helîpana 36an keleheke nû ava dikir, da ku bi taybetî jî ji bo jin û keçên wê deverê bibe mînak. Jiyana şîfayê li Stenbolê bi kurmancî jî hate çapkirin. Rastî dema ku şîfa derket ser ekranê Rûdawê mirov dixwest hemlûyê Kurdiya xweş û pir serdest bû di mijarê xwe de û ne tenê li stûdyo ji xwe wek ku jiyana wê cî ku lê dawî hatî çalan mirinê merid bîn yek bi yek pey bûyera diket, pey çîrokên biçûkê însana diket û ev rûyekî wê pir geş hebû di televîzyonê de bala temaşevanên televîzyonê ê Bakur û derveyî Kurdistana Başûr jî dikşan piştî ku soraniya wê çap bû. Demekî piştre Bessam Mustafa ew tekstê ku amade bûne kitêb çapbûn wergerandin kurmancî û me jî li vir jinek foto û tiştê din lêzê tekirin ji nû ve çapkir û ev kitêb derket. Pirtûka bi navê Şîfa Gerdî çîroka rojnamevaneke wêrek ku berî bi Soranî hatibû çapkirin, jiyan û xebatên rojnamegeriya Şîfayê li xwe digire. Di 251 laperên Pirtûkê de bîranînên hevkarên Şîfayê ên hevpar, çîrok, helbest û metnên edebî ku li ser çûyîna Şîfayê hatine nivîsîn cî digirin. Li gorî rapora CPT'yê di sala 2017 da li tevahiya cîhanê 42 rojnameger yan hatine kuştin yan jî di mercên şer de jiyana xwe ji dest dane. Li Iraqê jî hejmar 8 e. Lê di nava van da navê ku herî zêde li cîhanê belav bû jî navê Şîfa Gerdî bû. Ji ber ku hemû medyaya cîhanê şehîdbûna Şîfayê ji bo xwe jî weke wendahiyekê qebûl dikirin. Her wiha peyamên payebilindên cîhanê ku ji bo Şîfayê hatine şandin jî têne belav kirin. Bi taybetî di nivîsên hevkarên Şîfayê da demên wê ên dawîn kite û rêwîtiya wê ya beriv bi çala mirinê ve xwînêr bi kelewgirî li laperên Pirtûkê dibişirîne. من نزیکەی 10 ساڵە بێت شیفاگەردی دەناسم وەکو ڕۆژنامەنووسێک کە لە تەلەڤیزیۆن و لە ڕۆژنامەش کاری کردووە. شیفاگەردی ئەتوانم بڵێم یەکێک بوو لە باشترین و بوێرترین ڕۆژنامەنووسەکانی کورد بە تایبەتی ڕۆژنامەنووسی ژنی کورد. شیفا لەگەڵ هەر راپۆرتێکی شیفادا لەگەڵ هەر دەرکەوتنێکی شیفادا لەسەر تەلەڤیزیۆن دەتوانم بڵێم ئێمە تەنیا زانیاریمان دەست نەدەکەوت بەڵکو پەیامێکی جۆرێک لە پەیامێکی شاراوەش هەبوو لە پشت دەرکەوتنی شیفاگەردیەوە لە تەلەڤیزیۆن پەیامێک بۆ ژن و کچی کورد کە ئەوانیش دەتوانن بەسەر ئەو هەموو ئاستەنگانەدا زاڵ بن کە کۆمەڵگای پیاوسالاری کوردی هۆک خۆتان نەزان بۆ ژن و کچی کوردی دروست کردو. Slav Lübin, temaşevanên Rûda. Di Pirtûkê de peyamên sersaxiyê ên mezintirîn torên medyayî, torên medya civakî û kompaniyên sereke yên ragihandinî ku ji bo Rûdawê hatine şandin jî cih digirin. Pirtûk bi naveroka xwe nîşan dide ku jiyana Şîfayê ya ji kampa Zêwê ta Musulê weke akademiyeke bîranînan e ku li erdnîgariya Kurdistan û navçeyê hatine tomar kirin. û di heman demê de mînakek serkeftiye ji rojnameger û rojnamegeriya cîhanê re. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.